Navê te çi ye? Navê min E. Bawer e. Navê te Bawer e. Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn, hûn Kurd in. Ew, ew Kurd in. Kuro vê rojdayê çi anî serê min îro? Wey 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 wey. Ah pişta min. Bilêrim bawer çi dike îca. Nikarim ha 50 car min nivîsî. Pênc, çar, heşt, Alo. Belê. Bawer. Oo! Azad can merhaba tu çawa yî? Çawa yî tu baş î? Başim gelek spas tu çawa yî? Spas spas Bawer. Bavê te birayên te çawa ne? Hemû jî rind in birê min hemû jî rind in. Pirtûk hatin. Gelek spas. Ê baş e ez gelek kêfxweş bûm. Apê min pirtûk anîn gund. Mala te ava. Spas spas mala te jî ava. Birayê min jî silavan li te dike. Tu jî gelek silavên min ji wî re bişîne. Serçavan, tu çi dikî? Dengê te ne baş e. Qey tu nexweş î? Kuro çi nexweş im û çi hal. Çima? Çima? Pirsek baş bû. Çima? Kuro min dixwest ez biçim maçê temaşe bikim. Maçê temaşe bikî? Erê. Dengê te baş nayê. Min dixwest kuro ne temaşe, heş serê min de nemaye. Min dixwest ez herim maçê bilîzim, maç. We, tu jî maç dilîzî niha? Ê erê. Ê. Te ez fêr kirime lê. Îcar min min got ez ê çi bikim bo ez bikarim herim maçê bilîzim. Min got ez ê ji Rojda re bêjim ez nexweş im. Ê te bû çi yana? A, min xwe nexweş kir. Ay ay pişta min, ay zikê min, ay serê min nizanim çi wina. Ba, Rojda jî bawer kir. Ê. Ê min, min çi dizanî ku Rojda li pişt derî min temaşe dike. Ê hat, dît mesele çi ye. Mesele çi ye? Dît ku ê futbolê hemî li min in, cilê futbolê li min in, ez herim tu futbolê bilîzim. Dît. Ê, Ê xwe problem aciz çi ye? kir. Xeyîdî. Xeyîdî. Erê. Çima? Kuro dibêje ez hêdî hew bi te re dipeyivim. Çima? Dibêje çima? Ê dûra çi bû? Kuro dûra çi bû? Dûra go go ez ê te ceza bikim. Çi zanim? Wey mala min ê. Ay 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 destê min destê min destê min destê min pişta min bawer. Ê we çi kir? Kuro dibêje divê tu sed caran tu guhê xwe didî min baş. Sed caran divê tu binivîsînî ez yanî Azad Ê. Ez sozê didim, yanî ez sozê didim Rojda, ez sozê didim ku ez ê derewan nekim. Te îca tu dibînî? Ê sozê bide, ma çi ye? Ne zehmet e? Ne zehmet e? Lê de were, ka were binivîsîne binêre zehmet e yan na? Wee! Kuro ev çi keçik e ya? Ê, wek zarokên dibistanê lazim e tu binivîsînî. Wela xirabtir zarokê dibistanê. Way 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 mala min ê. Bawer tu halê min nîne. Kuro ez bi derê derketim we dest bi şer kir. Erê wela me dest bi şer kir. Eywax. Ê yanî tu neçû maçê? Kuro ez çûm maçê, ez çûm. Ê? Lê min destpêkê pirtûk birin, birin termînala Dêrsimê. Ez çûm maçê, heta ez giha maçê nîvê maçê derbas bû. Wa. Ê erê. Ê te çend gol avitin? Çend gol? He. Ê dîsa min du gol avêtin, du. We. Erê. Na wele ne bawer im ha. Dîsa jî halê te xirab e. Erê wela dîsa halê min. Tu zanî netîce çend bû? Çend bû? Ha. 4-0 bû. We. Hûn çar bû? Azad, wextê Azad çû ket nav lîstikê, du deqe de du gol anîn. Tu zanî? Kî çar bû? Kuro ew çar bûn, ew. Wê. Erê. Ê çawa xelas bû? Dido çar. Yanî ew çar em dido. We anda kir. Erê me wenda kir. Kuro were, were, were min jê xilas bike. Lê demek cem te bim tu qedrê min nedizanî ya. Ay, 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 wela rast e bawer. Na jî ketî du min re. Ez nem nem. Nayêm karê min vir pir e. Ê baş e, baş e, min li benda te ne. Erdê roj baş bi min ê qaşê. Silavê min jê re bêje. Roj baş, roj baş. Em duşemê hevdu dibînin. Erê, erê. Ê, spas. Xadê zanê. Nuha jî em ê hin lêkerên din bi dema bihurî bibînin ji bo ku em him dema bihurî yanî pasê baş fam bikin him jî lêkerên xwe dîsa dubare bikin. Lêkera xwarin tê bîra we. Me gotibû ez dixwim di dema niha de yanî di prezantê de ez dixwim, tu dixwî, ew dixwe. Di dema bê de me gotibû ez ê bixwim, tu yê bixwî, ew ê bixwe. Bawer bila bala te li ser dersê be, qeşmeriyan neke. Lê di dema bihurî de em çawa dibêjin, madem koka wê xwarin e, mirov inê jê dabêje û mirov qertafên kesan datîne pişta wê. Hingê dibe çi? Min xwar. Rast e, te xwar. Tu çima nabêjî ez xwarim? Nizanim mamosta. Ha, di kurmancî de qaîdeyek heye, yanî zagonek heye gramera kurdî. Rêbazek heye yanî. Erê, em jê re dibêjin ergatîf. A. Yanî lihevkirina di dema bihurî de. Gava ku lêkerek gerguhêz be, yanî transîtîf be, yanî mirov dikare bi wê lêkerê her wiha bireserekê jî bide nav yanî objeyekê jî bide nav, mirov ji wê lêkerê re dibêje transîtîf. Mesela em bibêjin çûyin, çûyin ne transîtîf e yanî ne gerguhêz e. Lê gava ku ez bibêjim xwarin, çi xwarin? Sêv xwarin, şîv xwarin, pirtiqal xwarin, nan xwarin, mirov kare tiştan lê zêde bike. Lê zêde bike. Ji ber wê em dibêjin ew lêkereke gerguhêz e. Yanî mirov pirsa çi jê dike û heger bersiv mirov kare jê re bibîne bersivekê, ew dibe lêkereke gerguhêz yanî lêkereke transîtîf. Lêkerên transîtîf yên mîna xwarinê di dema bihurî de bi grûba cînavan ya duyem re tê kişandin. Yanî ne ez xwarim lê belê gerek mirov bibêje Min xwar. Min xwar. Min xwar. Rast e tu xwariyê. We fam kir? Erê erê. Gava ku ez sêvekê bixwim, ez sêvekê dixwim. Ez ê sêvekê bixwim. Lê dema bihurî de ez dibêjim min sêvek xwar. Sêvek xwar. Xwar. Min sêvek xwar. Lê gava du sêv bin. Min du sêv xwarin. Çima em dibêjin min du sêv xwarin û em nabêjin min du sêv xwarim? Ji ber ku tiştên ku hatine xwarin pirhejmar in, hingê lêkera gerguhêz di dema bihurî de divê ji aliyê kesan ve û hejmaran ve jî li gora biresera xwe be yanî objeya xwe be. Sêv pir in, hingê divê lêker jî pir be. Min du sêv xwarin, te du sêv xwarin, wî du sêv xwarin yan jî heger rojda xwaribe wê du sêv xwarin, me du sêv xwarin, we du sêv xwarin, wan du sêv xwarin. Lê gava sêv yek be. Min sêvek xwar. Te sêvek xwar. Wê an jî wî sêvek xwar. Min qelemek xwar. Me sêvek xwar. Me sêvek xwar. Ji ber ku sêvek tenê ye. We sêvek xwar. Wan sêvek xwar. We fam kir? Belê. Min sêvek xwar. Te sêvek xwar. Ew sêvek xwar. Na. Lê min du Wî sêv sêvek xwarin. xwar. Wî sêvek xwar. Ew sêvek xwar nabe. Ha. Hingê tê bibêje ez sêvek xwar im. Ma dibe? Nabe. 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 Min sêvek xwar. Tu sêvek xwar. Na. Te Binere. sêvek xwar. Du grûbên cînavan hene. Ha. Ez, tu, Tu, ew, ew. em, hûn, ew. Ew. Tamam. Grûba duyem jî ev e. Min, te, Te, wî wî, an jî wê, Me, me, we, we, wan. wan. Di dema bihurî de ji bo lêkerên gerguhêz yanî transîtîf Erê. grûba duyem tê bikaranîn. Ji bîr nekin. Ji ber wê ka bibêje vexwarin di dema Min bihurî de bibêje. Av, min av vexwar. Belê. Te av vexwar. Belê. Ew Na. av Wî wî wê av vexwar. Eger jî ne wê ev A. vexwar. Mêr be vî Wî. av wî av vexwar. Me av vexwar. We av vexwar. Wan Wan av vexwarin. Na. Vexwar. Eger gelek av hebe, em bêjin pênc bîdon av hebin, mirov dibêjin wan hemû a- bîdon vexwarin. bîdonên avê vexwarin. Min te Lê av We ne wî. tiştekî wiha ye ku mirov karî bibêje yek, du, Du, sê, sê. çar. Ne wiha. Nayê hejmartin erê. Av nayê hejmartin. Ji ber wê em wê yek hejmar qebûl dikin. Mirov Tamam. dibêje wan av vexwar. Vexwar. Hin kes hene dibêjin wan av vexwarin, wan nan xwarin, lê belê ew devokî ye. Divê bi awayê gramatîkal em dibêjin wan av vexwar, wan nanek xwar, wan sêvek xwar. Lê gava sêv pir bin, wan du sêv xwarin. Belê.